Carekê dergehêt esmanî li ber xelkî hatine girtin û nêzîk bû xela rabit. Xelkê bajêrî çûne çolî da nivêja baranê bikin û bû hewar û gaziyêt wan. Îmamê wan pilayekê veder veçû dît xelîfeyê wan ser kol û pêxas û bi xuşkandin ve serê xwe yê danaye erdî û bo Xwedê yê çûye sicdê û yê hewar dikete wî. Îmam zivrî nav xelkî û got, Amanêt xwe hazir bikin. Mizgîniya min li hewe bet, nêzîk dê baran êt. Gava Cebbarê erdî xwe bo Cebbarê esmanî şikand, Cebbarê esmanî dê di hewara xelkî êt. Û wisa çêbû wekî wî gotî, hêşta ew ji çolî nezivirîn, baranê lê kir. Rastiya dinyayê bizane, dê feqîriya xwe bo wî zanî. Her kesekî bi duristî ti rastiya dinyayê negehit, ne di jiyana xwe de rehet dibit û ne jî feqîriya xwe bo xwe dê dizanit. Dê hizir ket ew ji her êkî yê bêminet e. Eger xwe ew êk xwedayê erd û esmana bit. Ma ne wî malekê zêde heye? Ma ne xwedanê eyalekê boş û selteneteka mezin e? Ma ne tu jî dor û rexêt wî heres û zêrevan in? Vêca ew ji çi bitirsit yan ji kê bitirsit? Û her ev rêke bû ya Fîrewnê kevin li ser çoy û Fîrewnêt nî jî li ser diçin. Fîrewnî gote miletê xwe, Ya qewmî, eleyse lî mulku Misra? Wehâzihi l-enhâru tecrî min tehtî efelâ tubsirûn. Ey miletê min! Ma hîn milkê min nabînin? Ma milkê Misrê hemî ne yê min e û ev rîbar ed bin min de diçin? Milkê min! Ev e serê girêkê û binaxeyê giriftariyê ye. Gava te hizir kir dinya yan tiştekî ji dinyayê milkê te ye, hingî Wekî Fîrewnî tu dê xwe bê minet bînî. Kengî dê hişyar bî û rastiya milkê xwe zanî? Gava ew rîbarê di bin te de diçin, di ser te de çûn. Belê hingî hişyarî çi mifayî nagehînte te.